Rezan Şirvan hunermendek ya ji binemaleka dengbêjan e. Binyata wê digihî malbata Ehmedê Xanî. Ew di 1984 de li bajarê Wanê ji dayîk bûye. Geça hunermendê navdar dengbêj Kazo ye. Di sala 1990 de dengbêj Kazo sernavê Kuma Şîrvan komek da mezrand û Rezan Şîrvan jî di zarokîtiya xwe de tevlîvê Kumê bû. Rezanê bi dengê xwe nêzîkî 6 albûman reng da vê Kumê. Ew ji malbata Ehmedê Xanê ye di nav malbatê de gelek dengbêj û hunermend derketine wekî dengbêj Kazo, Kemalê Xanî û Huzan Fatê. Rezan Şîrvanê di 2014 de bi navê Ji te dûrim albûma xwe ya yekê derxist. Me hevdîtinek di gel wê pêk anî navbera rewşa wayrosa korona Covid-19 de çawa karê xwe muzîkê dimeşîne. Dema nexweşiyê ye di temamê dünyayê de ew nexweşî belav bûye. Konsert hemû betal bûne. Karên ku em diçin şahî mahiya heflên wek wisa bi rastî jî hemû hatine betal kirin. Lê em projeyê xwe berdevam dikin. Ez rawestandinê ji bo hunermendeke layık nabînim. Her tüm karê xwe biafirîne, çê bike û pêşkêşê hezkiriyê xwe cemawerê xwe bike. Divan daviyên rojên da jî me klîbek ser navê Rizgan û çêkir li ser rûpela YouTubeê di weşanê dane. Êca min bi dengê wexta ku şeroî biro guhdarê kir, piştre jî bi dengê bavê xwe min guhdarê kir, min xwest ez evê stranê çêkim, klîp bikim û bideme weşanê ji ber ku devoka jinê bû. Rezan Şîrvan dibêje min çawa çavê xwe vekir ve nekir, min dengbêjî û hunerê Kurdî dît û dest bi gotina stranên Kurdî kir. Kiçeke di malbata hunerê da mezin bûme, karî hunerê pêk dînim. Ez ji xwe nav muzîkê da bûm. Bixwazene xwaze tesîr dide ser mirov. Ji ber ku min çavê xwe çawa wekir, di nava civaka muzîkê da mezin bûm. Bavê min weke ku hûn baş dizanin hunermendeke bi nav û dengê dengbêj Kazo û beriya wê da jî mamostê bavê min hebû Hecî Ewdilkerîmê Patnosê. Ew dihatine mala me. Piçûk bûm, bes min fêm dikir bi dîvan wisa didane ba hevdû bi hevra stran çê dikirin. Apê min Kemalê Xanê wisa cihazekê wê hebû kaset çê dikir, çap dikir û di vî mabeynê da jî dida weşanê. Yani min xwe nava civaka muzîkê da dît, ew tesîr da ser min, bavê min, malbata min, hemû karê muzîkê dikirin. Di vê mabeynê da min jî qirar da, biryar da, min got ez ê jî berdewama malbatê bike. Gelek eşkereye ku stran û dengbêjiya klasîk ya jinên Kurd jî ji bo wê jî bûye bingeheke xurt yê mayînde yê pêkanîna huner û muzîka Kurdî. Bi dengê jinên Kurd weke Eyşeşan, Meyremxan, hêla Başûrê Kurdistanê Nesrîn Şîrvanî hebû, di hêla Rojhilat Îranxan, wana hemûyan ez dikarim bibêjim tesîr da ser min, min qirar da. Ez ê jî weke wana di vê karê bimeşînim. Rezan Şîrvan her qala bavê xwe nav û deng Kazo jî dike û dibêje ez gelekê dibin tesîra bavê xwe de mam. Di vê mabeynê de ez dikarim bibêjim, yani esas li ser tarza dengbêj Kazo bigirim. Dengbêj Kazo bi rastî jî hunermendeke gelek bi nav û denge. Ji ber ku di civaka me da jinên dengbêjî gelek kêmin li ser tarza dengbêjî anîne vê merhelê dixwazim bi vî avayî berdevam bikim. Helbet Rezan Şîrvan ne tenê li Bakurê Kurdistanê û bajarên mezin yê Tirkiyeyê konsera dide, wekî Rusya û welatên Ewropayê jî gelek tê nasîn û bi dehan konser li van welatan jî dane. Rezan her dibêje ez gelekê dixwazim li Erbîl, Duhok û Suleymaniyê jî konsera bidim. Eger ku dawetek, eger ku divan pêşerojan da ew nexweşî jî xelas bibe, heflek gazî me bikin, çima ne bitim, rastî jî ez gelek hez dikim ji Başûrê Kurdistanê, ji gelê Başûrê Kurdistanê, ji ber ku em yekin. Ez naxwazim hîç hunermendek di vê ferq û cudatiyê bixine nava vî milletê ji ber ku em yekin. Rezan Şîrvan bi stîla xwe ya xweser niha bû albûma xwe ya duyê xebatê dike û xebatên xwe yên di vî warî de didomîne. Mehmet Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul.